Li ser pira dehteriya Amedê festîvalek pincarên Ençolê hat didarxistin. Di festîvalê de ji 140 şinkayiyan xwarin û şerbet hatin çêkirin. Li ser her dezgehê de curek xwarina jigiyayên ku di demsala buharê de dertên hatine çêkirin hebûn. Festîval bi piştgiriya Şaradariya Bajarê mezin a Amedê û hejmarek komeleya xwarin û çandê ve hat li darxistin. Armanca festîvalê aşpêş amaje pê dikin ku xaka Kurdistanê û Mezopotamyayê dewlemend e. Bahatina buharê, xwestinê giyayên ku li çola, li çiyaya ên li ber avê derdikevin bidin nasîn. Aliyê Mezopotamya 5000 giyayê xarine heye, yê çolê çêdibê, serçiya çêdibê, ber avê çêdibê. Dora Diyarbekir jî 140 giya hene. Îro me dixwazin Diyarbekir jî ev va giyayan navê xwe deng bike. Me îro 35 bî aşpêjim ji bo wê me va giyan me xarin çêkir. İnşallah şmereş hemî Diyarbekir'e, Amedre Diyarbekir'e gelek hoş be, çebe. Di festîvalê de 35 xwarinên ku ji pel, dar, koka pincaran hatine çêkirin, ikramê beşdarvanan hate kirin. Welatiyên ku li tema xwarinan an şerbetên ku ji şinkayiyan hatine çêkirin lê di nerîn jî dibêjin, xwarina jigiyayên çolê weka kevne şopiyeke. Ez İstanbul hatime, em hatin ser pira dehderî vê etkîna xweş hebû û tişkî pir xweş e. Tiştê berê wanê cam me berê wan tiştê berê çê dikirin, giş li vir henin weke wê kereng, tirşka kerenga, girera wan ê sorkirî. Salim yani baya tiştê xweş henin yani. Xwarinê xweş çêkirine berê diya me tedî tunetî hebû, her tişt tune bû. Ewqa market û dukan û wanan tune bû, her tişt bi baxçeyê xwe da li çolê da top dikirin, kereng, bêjim gurîs, erê, xibês, her cure giha top dikirin û xwarin çê dikirin. Xwarinê me ê kevnin vana, xwarinê me dewlemend, xwarinê me xweş. Em jî dixwazin viya cihanê, hemû cihanê vana bibîne gihayê Kurdistanê pir delalin, pir xweşin. Tamam hoş bu. Male diyeme bana male çenake ama az karım verim mezekim tamamen. Tamam hoş az haskırım. Bu kazım diyabeci çekim male. Li gorî pisporên xwarinan hin giyahenek ku wekî dermanin. Xwarina wan ji bo laşê mirovan jî bî şîfane. Demsala buharê jî fersendekê ku mirov wana tam bike. Ji aliyê din ve tê gotin ku li ser xaka Kurdistanê dora 5000 cureyên pincarên ku têne xwarin hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.